Temaşevanên delal nûçegihan me li Hewlêrê Ehmed Zebarî niha bi rêka Skype bi me re ye ku ji me re ron bike Hikûmeta Herêma Kurdistanê çima biryara cemidandina encamên referandumê girtiye. Ehmed tu dengê min dibîsî? Ji ber rewşa Herêma Kurdistanê ku rewşa Herêma Kurdistanê di niha de gelkî aloz e, şerek ketiye di navbera hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û Heşda Şe'bî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bilez ragihandinek belav kir. Di ragihandina xwe de tekezê li ser sê xalan dike. Di xala yekemîn de behsa wê yekê dike ku kiryarên serbazî li Herêma Kurdistanê werin sekinandin. Yanî Pêşmergeyê Kurdistanê tu êrişa tu pêşrewiyan neke û şerê bi şer di navbera wan û Heşda Şebî û leşkerê Iraqê were sekinandin. Her wiha di xala duyê ya ragihandina Hikûmeta Herêma Kurdistanê de hatiye referandûma Herêma Kurdistanê ku di 25 Îlonê bi rê ve çû tê de 92 ji sedî xelkê Herêma Kurdistanê deng bi balê ji bo dewleta Herêma Kurdistanê day ew referandûm were tecmîdkirin ji ber ku Bexda dibêje divê referandûma Herêma Kurdistanê were serrastkirin ne tenê were tecmîdkirin. Di xala sêmîn de hatiye ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaz dike danûstan û guftûgû li ser binemaya destûr digel Iraqê hikûmeta Bexda werin pêkanîn û ev danûstanan bi rê ve biçin. Lê pirsa herî giring, xala herî giring ew e, referandûma Herêma Kurdistanê niha gel û xelkê Herêma Kurdistanê dibêje çima wê were tecmîdkirin. Lê hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêje di niha de wan biryareke di cihê xwe de ye. Ji ber ku givaştin û êrişên hem yên derdûr û hem nava Iraqê ji bo Herêma Kurdistanê gelkî zêde bûne. Yanî şerê Herêma Kurdistanê, şerê pêşmergeyî bi Heşda Şebî û bi leşkerê Iraqê di niha de şerekî giran e. Ehmed, daxwaza hilbijartinê hebû, rêvebiriyek nû heye lê parleman jî jiyana xwe careke din dirêj kir. Çima gelo ev biryar çima hate hate dayîn? Belê, weke hîn agadar in, Parlamenta Herêma Kurdistanê piştî ku rûniştina xwe pêk anî di roja sêşemiyê de, biryara wê yekê da ku ji bo heşt mehan ji bo heşt mehan hilbijartinên parlamentê yên Serokatiya Herêmê werin paşxistin. Ji ber ku Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartina li Herêma Kurdistanê dibêje em amade nînin wî demê yekê 11 yekî meha 11 hilbijartinên Herêma Kurdistanê bi rê ve biçin. Yanî teknîkî û lojîstî ew ne amade ne di niha de hilbijartin bi rê ve biçin. Ji ber ku partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê, Parlamenta Kurdistanê naçar bûye partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê lîstên xwe, kandîdên xwe, berbijarên xwe ji bo Parlamenta Herêma Kurdistanê bilind nekirine ta niha. Her wiha divê 10 roja beriya niha jî hemleya hilbijartinan were kirin, posterat werin bilind kirin di nava cadeyê û li cihên din reklamên wan werin kirin. Ta niha jî çênebûye. Ji ber vê yekê Parlamenta Herêma Kurdistanê naçar bûye hilbijartinan ji bo heşt mehên din paş bixe. Her wiha ya giring jî dibêjin ta niha tu kesekê ji posta Serokatiya Herêma Kurdistanê xwe berbijar nekiriye. Tenê ew kesê ku xwe berbijar kirî demê wî ye yasayî bi ser ve çûbû. Baş Ehmed, gelek spas nûçegeran me Ehmed Zeberî ji Hewlêrê. Pir spas.